Çavên ku çûne serdilovanîya xwe dibin toz û xweliyê de mane. Dost û dijber ji bo ser saxiyê civiyan e. Peznê rehmetî didin û camêriya wî bilêv dikin. Gello dost û dijberên jiyana bihûrî karin zindîbûna xwe bipîvin. Xwediyê Gopal yê rehmetî bi tenê karibû rûmeta dostan û dijberan nîşan bide. Lê kanî ew pîvan